Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Mihemed Osman bavê Îmad zarokê ku hatiye revandin ji aliyê PKK'ê ve Heyfa Bekir ew jî dayika keçeke revandî li gel min e. Xanim Heyfa dem baş ji dema ku keça te û keça birayê te hatiye revandin heta niha tu malûme tu zanyarî û agahî we bi dest xwe ve xistine? Mezo Ez we silav dikim, silavê min ji vana giya re hene, sax bê, xwedişta re bê. Heya niha min tiştek ser wê dest xwe ve naniye û tiştekî ser wê ez nizanim. Û ez temennî dikim bê hesid min bi her dewletî gînin, bi Mezlûm Ebdî gînin, ez keçê xwe dixwazim, bes em rehet bûn. Ez pir yanî em întîzar in, em dixwazin tiştekî ser wan bipirsin û ez keçê xwe dixwazim, ez keçê xwe dixwazim. Ez dixwazim her dayikek, her dayikek dengê xwe bilind bike, dengê dayika her dewletekî derxîne. Ez vê keçika dixwazim, ez vê keçikê xwe ez nikanim, ez wan semih nakim heya keçikê min ji min re nekulînin. Baş e. Bi me dike nîzama DAIŞ bi me nake, nîzama Esed bi me nake. Ez keçikê xwe dixwazim. Yanê bes e ji van re heya kînga em kê bikevin. Xanim Heyfa we tu muhawelat we tu hewl dane ji bo ku hûn bizanibin keça we li ku derê ye? Min her dereke ez muhawele dikim, her yekî ez pirs pirsa wan dikim, her kesek dibe em nizanin. Dibe tiştek ti deng ji wan de tune ye. Yanî tu nizanî ka niha li Şehbayê ne, li li ku derê, li Qamişlo ne, li ku derê ne, tu nizanî tu. Her yek, her yek, ez her yekî pirs dikim, her yek min re şûfrekê dike. Hinek min re dibên Şedadê ye, keça min dibên Şedadê ye. Hinek min re dibêjin keça te li Ez li Şehbayê her yek min re sûrekê dike. Tiştek min bi çavê xwe diye, tiştek yek xeberek baş dayî min tune ye. Yanê bi esabê min dilîzin. Li ser keça birayê te jî tu zal agahî tune ne, malûmat? Na na na, ne ser Rinde û ne ser Emel tiştek ez nizanim. Heya naka min tiştek nebîstiye. Baş e di rêya kenala me re doh jî dîsa Qesedê fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê careke din civînek, îctîmaek li dar xistibû bi Netewên Yekgirtî bi Umem Mutehê re bi wan re civînek dar xistibû. Tu dikarî di rêya kenala me re, qenata me re tu bangekê tu rîsala xwe bigihînî Mezlûm Kobanê. Ez we hurmet dikim û silavên min ji we giya re ne û ez we temennî dikim. Rîsala min, ez keça xwe dixwazim, keça min biçûk e, bavê wê nexweş e, ez bi xwe nexweş im. Çar sal in siket yanî çar sala min dengek ji wê de nebîst, min resmik wê nedî. Ez wê ez we pir hurmet dikim, temam hûn jî rîsala min bi Mezlûm Ebdin bînin, ez keça xwe dixwazim, ez keça birayê xwe dixwazim. Yanî em pir rehet. Gelek spas xanim Heyfa Bekir. Em jî bêvîne ku peyama te bigihîne. Yekser ez ê berê xwe bidim birêz Muhammed Osman. Ew jî bavê zarokê revandî yê bi navê Îmad e. Dem baş birêz Muhammed. Ji kengî ve Îmad zarokê te hatiye revandin û heta niha çi agahî li ser hene? Birêz Muhammed, ji kengî ve zarokê te Îmad hatiye revandin û heta niha we tu hewl, tu muhawelet kirine ji bo ku hûn bizanibin li ku derê ye? Kekê Îmad. Çawa ye? Ez Dem baş. Bavê Îmad im ez. Bavê Îmad im. Bavê Îmad, belê. A bavê Îmad. Lawkê min çû Kobanê, ez Kobanê bat xwe bû wenda bû. Ez li pê geriyam min nedî. Çar û deh roj ez pê geriyam çûme cem ciwanan got ne cemê ye. Ez çûme cem YPG'ê got ne cemê ye. Heta çûme cem Îsmet Îsmet ew jê YPG'ê ye. Çûme cem min got birê lawkê min cem wê bê cemê ye. Got em ji hevalê Sînan pirs kirin hevalê Sînan. Ya ez pê Sînan digerim Sînan nabînim. Rabere min nakin. Ez pê Sînan ketim min nedî. Dibê dibê cem ciwanan e. Em dara cem ciwanan dibê ne cem. Ji te re çi dibêjin kekê Mihemed? Ji te re çi dibêjin? Dibê cem ciwanan e. Em dara ciwan jî dibê ne cem me ye. Ji kengî ve hatiye revandin? Ji kengî ve hatiye birin? Şeş. Şeş meh bûne. Şeş meh bûne em nizanin Şeş meh. Şeş meh em nizanin ne li ceh li ceh wan e li kur em nizanin. Ji wê demê ve Ji wê demê ve ji şeş mehan ve heta niha yanî te kurê xwe nedîtiye. Kurê xwe nedîtiye ma dijminê me ne. Baş e te te Kekê Muhammed tu bi xwe ji xelkê Kobanî te hewl da te muhawele kir ku tu xwe bigihînî Mezlûm Kobanê. Muhawele ez tiştî xwe muhawele nikarim xwe pêgihînim ez. Çima te çima tu nikarî? Çima tu nikarî xwe bigihînî? Neynin. Em nikarin nizanim em nizanim te mezlûm Ebdî kê de kê ye nizanim. Baş e, namaya te çi ye? Di rêya kanala me re tu dikarî bigihînî Mazlûm Kobanê ku doh civînek bi nûnera Netewên Yekgirtî re li dar xistibû beriya du rojan. Ewa na dêka xwe bire Sûriyê bike. Belê, eger dixwaze biaxive bila, bila biaxive. Ji te re dêka xwe bire Sûriyê bike. Hevalê delal dem baş. Dem baş. Hevalê delal Îmad ve şeş meh hene rivandin di bajarê Kobanî de batxûn kiriye em pê dizî virin digerin me derek nehîşt û tune qapî me nehîştin me gîg derî kutan û tune ne. Em kuda darin divê ne li bo me hevalê delal. Belê. Divên ciwanan birî. Em darine ba ciwanan divê li ba me tune. Em darine YPG divê tune. Em darine YPC divê tune. Em darine Qesedê me gî da hev divê tune nê li ba me. Ê nê li ba we ma va zarê me gî kuda çûn. Va pêşerojê zariyan in, wexta mekteb û xwendinan in. Çend salî ye kurê te? Bira kekê me Mezlûm Ebdî ye û bira zarokê me li me vegerînin. Zarokê te çend salî bû dayika Delal? Li binê erdê kolayî de ne. Zarokê te çend salî bû? Zarokê min emrî xwe di 14 de bû. Belê. Baş e, rîsala xwe careke din dubare bike, bigihîne Mezlûm Kobanê ku doh jî civînek li dar xistibûn ji bo vegerandina zarokên jêr 18 salî. Tamam. Eger rîsalek te hebe tu dikarî bibêjî. Eşta dengê me bigine dinyayê, dengê me bigine Mezlûm Ebdî Kobanî, bira zarokê me vegerîne, zarokê me biçûk in, zarokê me pêşî bi xwendin in. Belê. Gelek spas ji bo bavê Îmad ku bi Mihemed Osman, her wiha dayika Delal ku ew jî dayika zarokê revandiyê bi navê Îmad e ku ji Kobanê li gel min bûn. Me dixwest jî birêz Zohrab Mûsa jî bikira mêvan lê diyar e ne li ser hêlê ye. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.